Seranserî sinûrê parêzgeha Duhokê 508,000 qutabiyan ku li sercemê 1686 qutabxana pişikdarî di van ezmûnan de kir. Berî encamdana van ezmûnan de wekû Rêveberiya Giştiya Perwerda Parêzgeha Duhokê digel her 10 rêveberiyên perwerdin qeza planek darêjtiye û da ku ezmûn seqayekê tena û aram da bihêneke û hemî pêdawîstiyên ezmûnan jî hatîne dabînkirin bo hemî holên xandinê li sercem 1686 qutabxana li sinorê parêzgeha Duhokê û berî encamdana van ezmûna dîsa tekîd li hemî qutabxana hatiye kirin ku rêkarên xweparêziyê tundtir lê bikin. Çunke wekû diyar sinorê parêzgeha Duhokê hindek haletên keysên Omikron derketiye. Lewra jî berî van keysa jî diyar bikin me wekû Rêveberiya Giştiya Perwerda Parêzgeha Duhokê rênma tund kirîne di nava qutabxana li sinorê parêzgeha Duhokê. Hemî kelûpelên xweparêziyê ji maska bigire kelûpelên tafîlkirinê me li ser her 1686 qutabxana dabeş kirîne berî ezmûn dest pê bikin. Anahiya Xwedê li bîstê vê heyvê dê ezmûn bi dumayî kin we 21, 22, 23, 24 dê bîte bên vedan li ser cem navendên xwendin li ser Herêma Kurdistanê we roja sêşembê rêkeftî 25 yek 2022 dibîte destpêkirina yekem roja xwendinê ya ku werzê di wê de dest pê kir bi anahiya xwe.